Şêva heştem. Çîroka du hevalan, rastgo û derewîn. Gava tarîtiya şevê dîsa qesir û baxçeyên bajêr nixumandin. Stêrkan wekî mirwariyan li asman dest bi biriqînê kirin. Xatûnê cilên xwe yên herî hevrîşimî yên, kesk li xwe kirin û bi bêhfirehiyeke kêm hat ber qefesa tutiyê. Wê got: Tutiya min a herî şêrîn, dilê min êdî guh nade qanûnên aqil. Ez dixwazim herim dîtina şahzadeyê xwe. Ji kerema xwe îşev min ji van çîrokan azad bike û bihêle ez herim. Tutiyê bi bêhfirehî û bi rûyekî geş bersivda: Xatûna min a bedew, rêya evînê her dem tîje metirsî û yê ku bêyî hişmendî gavan bavêje. Zû dikeve nava da fikan. Gelo te çîroka du hevalên bi navê rastgo û derewîn bihîstiye. Ew çîrok nîşan dide ka çawa fêlbazî di dawiyê de rûreşiyê tîne û rûmeta mirov winda dike. Guh bide vê çîroka Kurd, paşê tu azad î ku herî. Xatûnê li ser palgehê rûnişt û tutiyê dest bi vebêjiyê kir. Di demên berê de du bazirgan hebûn ku bi hev re derketibûn rêwîtiya bazirganiyê. Navê yekî rastgo bû û yê din jî derewîn bû. Ew her du di rêya xwe de gihîştin daristanekê û li wir kupekî tije zêr dîtin. Wan her duyan zêr parv kirin. Lê ji ber ku nedixwestin hemû zêran bibin bajêr û bala dizan bikişînin. Wan biryar da ku nîvê zêran di binê dareke mezin û pîroz de veşêrin. Wan got: Her carê ku pêdiviya me bi zêran hebe, em ê bi hev re werin û hinekî jê derbixin. Lêbelê piştî çend rojan, derewînê çavbirçî bi şev û bi dizî çû binê wê darê. Hemû zêrên veşartî dizîn û cihê wan mîna berê girt û pêça. Piştî mehekê, dema ku her du heval ji bo derxistina hinek zêran vegeriyan binê darê û erd kolan, dîtin ku kup valaye. Derewînî tavilê dest bi qêrînê kir. Cilên xwe çirandin û gileyî li rastgo kir û got: Te ev zêr dizîne. Ji bilî min û te tu kesî cihê vê darê nedizanî. Rastgo sond xwar ku wî tiştek nedizîye. Lê derewînî ew bir pêşberî qaziyê bajêr. Di dadgehê de derewînî got: Dadgerê min ê hêja. Ez dikarim darê bi xwe bikim şahîd. Ew dara pîroz dikare biaxive û bêje ka kîjan ji me zêr dizîne. Qazî ji vê daxwazê şaşma û biryar da ku sibeha din bi wan re herê binê darê da ku şahidiya darê bibihîse. Vê şevê derewînî bavê xwe yê pîr razî kir ku here di nava qula darê ya mezin û vala de xwe veşêre. Jê re got: Gava qazî pirsî: Tu bi dengekî bilind bêje ku rastgo zêr dizîne. Sibeha din: Qazî: Leşker û her du heval hatin binê darê. Qazî bang li darê kir û pirsî: Ey dara mezin, ji min re bêje ka kîjan ji van her duyan zêr dizîne.
Ji nava qula darê dengekî lerzok hat û got: Rastgo zêr dizîne. Xwazî pir şaşma. Lê rastgoyê aqilmend tavilê fêm kir ku ev hîleyek e. Wî bi lez hinek çirûsk û qermûşên daran berhev kirin. Li dora qula darê kom kirin û agirpê xist. Di nava bîskekê de. Duman ket nava darê û bavê derewîn ji ber germahî û dumanê bi hawaran ji darê derket û ket li ber lingên qazî. Bavê pîr hemû hîlekariya kurê xwe eşkere kir. Qazî ferman da ku derewîn hemû zêran bide, rastgo û cezayekî giran lê birî. Bi vî awayî, hîleyê nekarî rastiyê veşêre û rûmeta derewîn bi temamî winda bû. Tutiyê nêrî ku dirêjên sibehê êdî asman roşen dikin û got: Xatûna min, eger tu jî îşev bi dizî derkeve. Dibe ku kesek hîleyekê li dijî te amade bike û tu bibe qurbana rûreşiyeke mezin. Îşev li mala xwe aram bibe, heta ku sibe bigihîje. Xatûna ku bi vê çîrokê pir fikirî, biryar da ku her wiha li mala xwe bimîne.